Şinavendanoçyan radyoya denge gelden başkodarin heja irosi huyeke jotme 2025 inili Brüksel'e saat 12 lamede çarde. Hemen uçen dinava rojede peşkeş biken despekçen ser uçelme. HPG hapsgerlerin azadiye Kurdistan'ı bir ani. Li dili bir beştariya Tuncer Bakırhan bir gerre civil hattı darxıstin. KC'deki UKNG banklı beştariya meşamezin ali kölüne giren. Li İran'e jiseri salih hayanaha zedetiri 1200 kes hatın darbe giren. Dubarı Damaşkodar'ın hecemdes bir berfiren uçayan xwedike navenda ragihandunu çepemeniya HPG haptgerlerin azadiye Kurdistan'ı bir birani. HPG gut hevriyen me gelhat Kurtay Şervan Rızgar Argeş Mahir u Şiyar bi tekoşina xwebin şoptarên Agit Beritan u Zilanan navê xwe weke lehengên hemdemî li dîroka tekoşina Amedan nivîsandin. Navenda ragandın û çepemeniya ya HPG bi daxuyaniya ki heş şehîdên tekoşîna azadiya Kurdistanê bibîranîn. Di daxuyaniyê de li ser şehîdên herêmên parastinê yên medyayê wiha hat gotin. Hevriyên me Gelhat, Kurtay, Şervan, Rızgar, Argeş, Mahir û Şiyar bi eşqa azadiyê berê xwedan çiyayên Kurdistanê. Hebûna xwe di doza azadiyê ya gelê Kurd de dîtin û bûn mîlîtanên apoyiyên fedayî. Bi ideolojiya PKK xwejinûva firandin bûn ferdên azad. Di nava tekoşînê de bi rolên bêhempara bûn. Bi beşdariya di nava jiyanê de û sekna xwe di dilê hevreyên xwe de cîhgirtin. Bûn şopînerê Egît, Beritan û Zîlan. Navê xwe li dîroka tekoşîna me ya azadiyê da nivîsandin. Bevîna xwe ya ji pola beşdarî tekoşîna dijwar a sala 2020 bûn. Be biryardarî wêrekiyeke mezin ev tekoşîn bi awayekî fedayiyane mezin kirin. Xwe ji bo azadiya rêbera pû gelê Kurd feda kirin. Em şehîdên xwe bihez kirin, hürmet û minnet bibîrtînin. Soz dedin ku meşa wan a rêbertî û Kurdistana azad bi serketinê tacîdar bikin. Em ji malbatên hevreyên xwe yên şehîd û tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan ûhane Ümit Muradî bi nasnav Gelhat Egît, navê dayîkê Soybe, navê bav Abdullah. Li Seqizê ji dayîk bûye û 13 tebaxa 2020 li herêmên parastina medya şehîd bû. Şehmuz Başaran bi nasnav Kurtay Faraşîn, navê dayîkê Kudret, navê bav Mustafa. Li Wanê ji dayîk bûye û 13 tebaxa 2020 li herêmên parastina medya şehîd bû. Meyder Memo bi nasnav Şervan Şoreş, navê dayîkê Mune, navê bav İbrahim. Li Efrînê ji dayîk bûye û di 11 tebaxa 2020 li herêmên parastina medya şehîd bû. Sîracettin Kondu bi nasnav Rızgar Roşka, navê dayîkê Asya, navê bav Sinan. Li Mûşê ji dayîk bûye û 14 tebaxa 2020 li herêmên parastinê yên medya şehîd bû. Ferhat Güler bi nasnav Argeş Bagok, navê dayîkê Makbule, navê bav Şahabettin. Li Mêrdînê ji dayîk bûye û 14 tebaxa 2020 li herêmên parastina medya şehîd bû. Şîrvan Seleh Resûlî bi nasnav Mahir Destina, navê dayîkê Fatim, navê bav Saleh. Li Çarxurnê ji dayîk bûye û 31 adara 2020 li herêmên parastina medya şehîd bû. Fesih Vural bi nasnav Şiyar Destina Zana, navê dayîkê Mence, navê bav Behçet. Li Rihayê ji dayîk bûye û 11 tebaxa 2020 li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Bi beştariya Bakırhan bi ger recivîn hatı darxistin. Rêxistina Dem Partiya İdirê bi beştariya hevserokê giştî Tuncer Bakırhan bi ger re hevdîtina darxist. Bakırhan ku ji bo hevdîtinê hate bajar li Xeçereyê bajargehê bi girseyê hat pêşwazî kirin. Girse bi konveyê derbasî navêna bajêr bû. Konveyê li ser Caddeya Cumhuriyetê bi dahol û zurneyê hate pêşwazî kirin. Kesên di konveyê de cîhdî girtin ji kolana çepemeniya hatta avahiya Rêxistina Dem Partî meşiya. Bakırhan ku tevî girseyê derbasî avahiya partiye bû li vir jî bi çepik û tilîlan hat pêşwazî kirin. Di hevdîtinê de Bakırhan ji awil têkildarî pêva ji Aştî û Civaka Demokratîk de agahî da û hevdîtin ji çepemenî re girtî domiya.
Komisyona Pevajoya Baroya Amede ve dibin 11 sernavende kar bike. Sekreteri Gişe Baroya Amede Baver Mızrak. Diğer kelkudu çarşıva Pevajoya dettişti. Her ilezgin amadekirina kanuna entegrasyoneye uha devam ker. Ama ki Baroya Amede dibin 11 sernavende xabatek hukuki diken. Bengava çaresiriye pırsa kurt ketiye konağa düyemin apediviya danina hakkati ve guheseye. Jibu ve ji Baroya me komiseriye ke jibu lekolinin kanuni bike hatiya vakirin u dest bi xabatan jikiriye. Parezer Baver Mızrak halen ku komisyon ve ser kar bike ji wuha reskir. Kanun entegrasyona afu beştarbuna dijiyane civakede. Guhertinen de kanuna infaz ede ku de çarçuve kanuna diji terör ede. Perverdeye bızımane dahi ke u penasiya hem valat bune. Kurtkirna reveberiyen heremi kuştinen kiryar ne diyar undakirnen bidare sore demduri de dozen civakede nırxandına reziknameyen de kanuna cezeya Türkiye'de u peşniyaz reziknameyen derbare ve gera naven le Kurdistane kanuna helbejartine kanuna partiyen siyasi u kanuna komelean peşniyazın derbare mafejin uzaru kande le kolina ekoloji peşniyaz be alibun u serxabuna dadveriye parezer bervar Mızrak heri davidi beje PKK de salikede gavengiri kavetiye devlet u desalat beyi dereng bimine demir des kaven şember bavi. Kecedeki en banklı gele xodiken kuber xodan azadiye mezin biken Kongre Civaken Demokratika Kurdistan ile Avrupa'yı kecedeki bida xuyani ke banklı gele kurdu dosten kurdan kerku likölüne tevlime şu mitinga haştemiş dare biben. De banka kecedeki vuhate gutun tuqonaga ke kul artigariya rüşrata navin şer bu ye sedam akarkerun komkuşen gelan Reber Abdullah Öcalan de 20 hafta sıbat ede banka işçi Civaka Demokratik ker ve bangele cihane deng veda uji gele kurtu gelene Türkiye rüşrata navin heviyen açtı u demokrasiye xort ker. Jibu Reber Abdullah Öcalan karı perhola xoya diroki bilizet ve civak ve hemu beşyen xoya tevri pevajuye ve o encam bikire. Meşhu miting hali kölüneji ve arman cihati amadekirin u deveji çarparçen Kurdistan'e kurt be teybetti jinu cuvan dosten gele kurt internasyonal şoreşker u demokraten Türkiye çalekvanen jingihe hemu kesen jibu açtı u azadi tekuşine diken birahe seferberiye tevli meşi biben. Kenekeci banklı meşa kölünekir konsere ve bera kenekej bu mitinga mezina haştemiş dare kuvveli bajare kölüne Almanya verildi kıstım banka tevli bunekir. Daxuyane konsere ve bera keneke bir virengiye. Brez Abdullah Öcalan ev 27 salını grava imrali dirgirtiye u dibin tecreke girandeye. Nahaji evej saleke zedetire braydarin devleta Türk rej bu çareseriye pırsa kurt müzakere yandı meşine. Ligel ve revşeji hina dibin tecrit edeye ev revşnayı kabul kirin u divi rojeke zütür azad be. Azadiye Reber Abdullah Öcalan o çareseriye pırskileka kurt be he ve giridaye u yani azadiye giştiye. Her çalakek bu azadiye Reber Öcalan de hemen demede parçaya karu xabata çareseriye pırsa kurde. Jibu Reber Abdullah Öcalan bu kare pevaju açtı Civaka Demokratik bir meşine ve bu kare serbest tevbikere u bağ ve emvage keneke meşhu mitinga ku roja haşte müjdari veli bajare kölüne pek be veke parçaya ki kare xoy giring dibine. Em banklı kurden Avrupa u dosten kurdan diken ku Joşeke mezin beştari ve meş u mitinge biben u banka azadiye bilent biken. Em roja haşte müjdari ile bajare kölünene em heviya hemu dost u hevaleyn xwane. Beheviya me mitinge ke gerek mezin u beheviya hevditine ke coş geç u xoş be. Dirugzane İtalya, Frans, Kardens, peşkili da banka reber rapo biriya heyeta imrali de 27 sıbat ede bangek diroki ger. Banka işçi Civaka Demokratik neteneli kurdan u Türkiye'li cihaneci dengveda. Leseransere cihane gele keseyte naskiri peşkiriya jibu ve banke diroki eşkere diken. Yek jivan kesanji dirugzane navdar İtalya, Fransız Kardiniye. Kardine binameya xoyjiden partiye reşandire peşkili da banka reber rapo nameya dirugnaze İtalya bir virengiye. Ve
لی دما کریتیک ده برنگی که اشکره دیار دبه کو از پشکریا دیالوگ تevlibuna demokratik و parasına mafya bingeyinj bu herkesi levolet az pişkiriye dedim pevajo açtı ku armaştı ke mafya zaman çantu sazi nasbike jinu ve avakirna baveriye peçana birinin rabürdüye u pekarina siberojek hevpar tene dikare bevirengi pekvare Francis Kardim bxabaten xoyel serdiruka serdaman navin seferin xajperestan te naskirin demektir ej zaninge ha bajar İtalya Fransa'yı profesör bu. Zaten sergirtikan her diçe zededi be u malbaten girtiyan ravşeke zahmet dijin bankerin. به سالانه لسر یا گرتیگهانه بلا قانون بین درخستن و گرتی بین بردان پشتی بانگا آشتی و جواکا دموکراتیکا ریبراپو و گاواوتنین تفگر آزادیا کرد خزمین گرتیان بانگ لدولت کرن که گاوین پیویست باویجه دایکا گرتی بناوی انز نایمه عادلی گود کوری من ده سال 2016 انده لی ایزمیری هاته گرتن و پشره سرگونی گرتگاه آنتالیا تیپا سکرین ام دبن مرجن گرانده جا آیدینه دچنه آنتالیای ده دستپیگی ده لگرینا تازی لما فرس کرن مرلسر وی که گلیه سوچ کر لی گلیه ما هاته رد کرن عادلی بالکشان سر پیوژوی آشتی و چارسری و گود ام آشتی دخوازن و دوی گرتیگه بین والا کرن دسلاتاری تنه داخفه لی آشتی بگوتنان چنابه پیوژو هوجه کانونانه کس بسدم ناچه سری چیان دوی فکارین رای گشتی ورن سوکرین گرده گرتی نخوشنه و دوی اوجی همو گرتیجی بین بردان خوشکا گرتی بناو فیاض آسلان مجده دندر جی اوها گود برای من فیاض لگرتیگه ها بودروم تیپا سته گرتن و دو جاران جزای محبتا گران کری لی برینه جسده ما ریا دور دایکا من 3 سالن کره خواه ندیتیه سرگون کرنا گرتیان جبو جیهن دور جزا کرنا مالباتانه ایشا مزن جبو دایکان اوه که نکاربن زارو که خواه ببینن او روش جبو همو مالباتان جی پردجواره مجده دندر هری داوی وها گود ام دخوازن به پیواجوی را درین گرتیگه هم ببین اگر آشتیه که برومت دخوازن دوی گرتی همو بین بردان دبستان ده کردی و که زمانه که به قیمت فری زاروکن کرد دکم هفسروک سندیکا کتکارین پرورده و زانست eğitim senevane Murat Atabay tekildari müfredata perverde ahvi Atabay de beje de perverde de cih neden politikin bişaftın o inkare set salın Türkperestiye, tekperestiye u pergala perverdehiya Türkbune demeşandın. Evcidi besedema perskerekanu inkara gelan olencuda u mezheben cuda diken. Li Türkiye tane Türk najin hem zaman fermi Türkiye hem de destur bingehin Türkperesti heye. Ev nijat perestiye u nijaden dinyenli Türkiye tene inkar kirin. Ev hişmendeli cihani hatiye mahkum kirindi ve de destura bengehinde jibu kurdi kurdan jibu hemu zaman u etnikan teminat hebe. Ev jibu kanun u destura bengehinde kare bekware. Murat Atabay diyar kirku cemaat u tarikat zarukan dibin dibine çalakiyan uha bidavi kir. Dive herkes bi teybeti malbat dici cemaat u tarikatan dici devlet u desilatları Türkiye dijberiye xwe nişan bide. Jinevîskara İranî evîna ji bo Kurdî نویسکار ایرانی موجگان شیخی که خوشی خویا مزین جبو زمان جدا و بتایبتی جبر کو زاروکن کرد و گوت از کردان پر حزدکم جبر کو چاندن ما پر دشبن هف جبو من شرفه که مزین کو زاروکن کرد پرتوکن من دخوینن من لور هم دنویساند و هم جی ورگردکن من حتی نها نزیکی
400 gotar nivîsandine û gelek ji wan hatine wergerandin. Mojgan Şêxî destşan kir ku nivîsên wê hîn ji wan bûne fîlm û anîmasyon jî û got ev yek min serbilind û pirkê xweş dike. Mojgan Şêxî balkişan ser hezkirina xwe ya Kurd ji bo gel û çanda Kurdî û got ez ji Kurdan hez dikim ji ber ku ew pir mêvanperwer, germ, wêrek û bêtirsin. Çandeke wan a pir dadperwerî heye. Ev yek tiştê ku min berê dizanim bû pişras kir. Ez kê xweş im ku ev gelekî têgihîştine ku ji xwendin û nivîsandinê hez dikin. Yazdê mijdarê li seranserê Iraq û Herêma Kurdistanê hilbijartina dema şazdaniya Parlamentoya Iraqê pêk te propaganda û xebatên ji bo hilbijartinê didome. Di vê hilbijartinê de şengal xwedîciyekê girîng e. Ji ber vê sedemê Kurdên Êzidî jî hewl didin nûnerên xwe bişînin Parlamentoya Iraqê da ku xwedî rol û gotin bin. Têkildarê hilbijartina Iraqê bandora wê berdevka Komîteya Dîplomasiya Tajê Suham Şengalê ji jin hayêre axivî kir. يعني دنافا بيواجه كي هو قاسي كو لجلك دبران شر هنا بفتون هنا شر جلك كي مازن قومن دلجهة كي وك عراقي هالبجارتنا كو يعني دروجة بداية يعني هركس بوه هوي كوي جوهرتنين جلكي ديروكي تشيبن جواكا اس دي امبيجن هرجر حول دداكو بنو نرتي كي راس تبلي سياسة عراقي ببي يعني بدكي بفنين خوا بفيلبازين خوا حتى بيجن بكرينا دنگان بجلك شوازن يعني كسن جداي خوا يكود ليستا خوا ده يعني امبيجن دشينا برلمانتوي او كاس جي يعني بتمامي امبيجن يعني لديجي دوزا جواكا اس دينا دبي يعني جواكا اس دي ادي بكاره مسير خوا دست خوا ديار بكي بو اوي بانغوازي ما جواكا ما اس دي هيا کو باوی کی بزانست باوی کی بتندرست بوینا خو به اراده خو امبیشن نونرتی خو هل بجری پشتی فرمانه بتایبتی جی جواکا از دی و دستری دجن از دی نه هلن کو یعنی شنگال وگری وک بری فرمانه Li kesê bi navê Onur Arî du kes qetil kir û sê kes jî birîndar kir. Li Taxa Firatê ya navçeya Misir Kurtalan a Sêrtê merê bi navê Onur Arî hevjina xwe Mîne Arî û apê xwe Özgür Arî qetil kir. Onur Arî dayika xwe me a apê xwe fe a û hevjina birayê xwe ne a jî bi giranî birîndar kir. Birîndar sevkîna xweşxaneyê perwerde û lêkolîne ya Sêrt hatin kirin û faîl Onur Arî jî hate binçav kirin. Têkildarî bûyerê lêpirsîn hat destpê kirin. Netewên bûyî ragihat li Îranê ji serê salê heya niha zêdetirî 1200 kes hatine darvekirin. Seroka Komîsyona Lêpirsînê ya Konseya Mafê Mirvan a Netewên Yekbûyî Sara Hüseyin têkildarî zextên dewleta Îranê yên li ser civakê daxuyaniyek da. Daxuyanî desteya giştiya Netewên Yekbûyî de hate xwendin. Hüseyin Wahad bêje me dît ku ji meha adarê ve yê di mijara mafê mirovan de xirabeyeke nû rû dide. Di dema şerê 12 rojan a navbera Îran İsrailê de 21,000 kes hatine girtin. Di navbera kesên ku hatine girtin de parêzer, mavperez, rojnamevan û welatiyên ku li ser medyayê civakî hin tişt parvekirine hene. Zextên li ser kêmaniyên etnîkî û olî bi hinceta ewlehiyê neteweyî zêde bûne. Hikûmet baweke sistematîk kartên rojnamevanan ên sîmeyê betal kirine. Gefên li ser rojnamevanên derveyî Îranê jî zêde bûne û li 7 welatan gef li zêdetirî 45 rojnamevan hatiye xwarin. Di raporê de balê dikişine ser darvekirinên li welat û Wahad bêje. Li Îranê hejmara darvekirinan gelek zêde bûye. Li gurî agahiyên bêbawer ji serê sala heya niha zêdetirî 1200 kes hatine darvekirin ji sala 2015 ve jî ev hejmar herî zêde ye.
Komisyona Lêkolînan Sûriye hîna ji di nava tundî û binpêkiran de fetisiye. Serokê Komisyona Lêkolaniya Serbûxeya Navnetewî Paul Sergîn Bînher duh biriya dîmen rapora Komîteyê ji Sûriyê ji civata giştiyane tevê nêxbûyî re eşkere kir. Di raporê de dibêje derfet di destên desthilatariya demkiya Sûriyê de hene ku welatî li ser bingeha rêzgirtina li hurmet û mafê mirovan yê hemû welatiyan ji nû ve ava bike. Lê pelên tundiya dewam dike û dibin sedema metirsiyên mezin. Di raporê de bahsa rewşa bajêr û gundê Swêdayê jî dike û dibêje ji ber tundiya di tirmehê de bajêr û gundê Swêdayê bi giranî zirar dîtine. Yên ku zirar dîtine jî niştecihên durzî ne. Paul Sergîn Bînher bank li desthilatariya demkiya Sûriye û welatên netewê nêkbûyî kir ku bi lez sedemên tundiyê çareser bikin rê li ber dubarebûna binpêkirinan bigirin. Di êrişên Rusyayê de çar kes hatin kuştin li gorî çavkanê ji Ukraynayê şevaborî di êrişên Rusyayê yên li ser navên da enerjiyê de yek ji zarok çar kes hatine kuştin. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî êrî şermezar kir û got dijmin li çar hereman welat bi derdora 650 dronayên û 5 mûşekan êrişî tesîsên enerjî û malan kiriye. Zelenskî got divê cezayên li ser Moskova werin girankirin û dewletên Yekbûyî Amerîka, Awropa û welatên G7 xwest ku niyeta Moskova ya ji bo wêrankirina her tiştî paşguh nekin. Belê godan jemer çenî û pêşkêşkirin ana xatirê de baş.